Tê texmînkirin Zinar bi çi awahî NATO behsa Sûriyê bi taybetî Helebê û vî şerê dawî bike? Dilbixwîn di ecenda fermî de behsa Rojhilata Naverast û Sûriyeyê nîne lê pirsyarên ku tîmê Rûdaw û hevkarên me yên rojnamevanên din ji wezîran kirine diyar e ku ev pêşhateya nû ya li Helebê hebûye di nav danûstandinên ne fermî çên duqolî bin yan jî tewerên cuda bin yên ku îro sibe wezîrên derve li vê derê di danûstandinê li ser bikin. Gotûbêj dê li ser bête kirin. Gelek ji van wezîran bi aşkira gotiye ku ew ji wê rewşa nû ya li Sûriyeyê heye û bi taybetî li Helebê heye bi xem in, dilgiran in. Di heman dem jî de lê dinêrin ka dê ev pêşhate ber bi çi arasteyekê ve biçêtin. Yek ji wan welatan ku endam e di Encûmena Ewlekariyê de Slovenya ye û îşev jî em dizanin bi şev li gorî dema Kurdistanê, bi roj li gorî dema New York Encûmena Ewlekariyê li ser rewşa Sûriyeyê civînekê biketin. Me weke tîmê Rûdaw ji Wezîra Derve ya Slovenya Pirsî helwêstê wan dê çi bîtin ku welatê we endam e di Encûmena Ewlekariyê de, endam e di nav NATO de, endam e di Yekîtiya Ewropa de, Sûriye ji bo Rojhilata yan Sûriye ji bo Ewropa sinûr in, ew çawa li vê rewşê dinêrin? Hem piraniya wan dibêjin divêtin Rojhilata Naverast bi temamî hêmin û aram bibîtin. Lê ya herî balkêş Wezîrê Derve yê Luksemburgê di bersiva Rûdaw de bersiveke gelek balkêş daye. Dema me jê pirsî me gotiye hêzên çek bi dest yên Desteya Tehrîr Şam dest daniye ser bajarê Helebê. Em guhdariya Xavier Bettel bikin, Wezîrê Derve yê Luksemburg bersiva Rûdaw dide derbareyî rewşa Helebê û ya Sûriyeyê. Ev pêşhate ya baş nîne lê hikûmeta Sûriyeyê jî ya xirab e. Du aliyên xirab şerê hevdu dikin. Hîç tiştekî baş jê dernakeve. Esed an cîhadî her du jî ji wan ew in ku ez dixwazim ji wan xelas bibim. Ev çenda min got gelek tund e lê xelk li ber wan dinale. Lê her du alî jî wiha ne ku mirov nikare piştevaniya wan bike. Ev rewşeke nû ya metirsiya pêleke din a koçberan e ji bo Ewropayê. Belê lewma jî ya giring ew e ku xelkê sivîl bi her awayî be bê parastin lê hîç ji wan mirov nikare piştevaniyê lê bike. Ev wezîra derve ya Swêdê jî di heman demê de tîmê Rûdaw pirs jê kir helwestê welatê wan çawa ye. Em em xanima Maria got ku ew pêşhata Sûriyeyê gelek ya bi lez bûye ne ya çaverêkirî bûye lê dîsan jî di çarçoveyê berfirehê Rojhilata Naverast de li wê pirsê dinêrin. Xaleke din dîsan ku cihê serincê ye û balkêşî ye Dilbixwîn, îro Şah Abdulayê Duwem yê Urdinê li vê derê bû û tevlî civîneke wezîrên derve yên welatên endamên NATO bû ji bo cara yekê. Ji bo cara yekê ye ku Şahê Urdinê dihête vê derê. Em dizanin ku di navbera NATO û Urdinê de peywendiyên gelekî xweş hene, ofîseke NATO li Emanê jî heye. Lê weke welatekî erebî, weke welatekî ku berdewam dixwazîtin bandora wê navçeyê hebîtin û weke şahekî bi bandor Şah Abdulayê Duwem behsa Sûriyeyê bi nefermî jî bîtin hatiye kirin li gel evan welatan. Ya din ew e dil bixwîn. Antony Blinken vê derê ye neaxift. Hakan Fidan li vê derê ye ji bo raya giştî neaxiftiye. Em Almanya li vê derê bo behsa Sûriyeyê nekir ku dîsan di nav hevpeymaniya nêvdewletî de bûyne û rol li Sûriyeyê de hebûye di şerê li gel DAIŞ de. Ferensa wezîrê wê derve li vê derê nîne ji ber ji ber wê rewşa niha navxweyî ya ku li Ferensa heyî. Evan welatên bi bandor Îtalya yek ji wan welatên dî ye. Lê Îspanya ku nizîk e hinekî ji Bakurê Efrîqiya, bandora wê heye li ser welatên Erebî. Got em gelek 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 bi xem li evê rewşê dinêrin û em bi metirsî dibînin ew rewşa niha li wê derê heye. Çavên raya giştî ya van welatan dil bixwîn herî dawiyê li ser wê ye Tirkiye de çi gav bavêjit, Emrîka de çi gav bavêjîtin, li hemberî wê jî Rûsya dê karvedana wê çi bîtin. Lê bi tevahî welatên Ewropî bi xem in ku êdî ev pirsgirêka ku hinekê hêvî li ser te hatine avakirin ku dibe ber bi çareseriyê ve biçitin ya Sûriyeyê, êdî careke dî xwîna xelkê sivîl bihête riştin û xelkên sivîl bibine qurbaniyên nakokiyên aliyên cuda bi tevahî di nav sinorên Sûriyê de. Gelekî spas. Zinar Şîno ji Bruksel.